ji destpêka têrmê hêve li van herêman li dijî polîtîkeyên dewleta Tirkiyeyên bazara li ser wan pêkanînê xwepêşandan têne dildarxistin, xwepêşandan ew qas girseyî bûn ku êdî dewleta Tirkiye dagirker û beşek ji çeteyên xwe înternet û têknên peywendiyê yên xwepêşandêran yên bo rayegiştê jî da qut kirin lê dîmenên ku tevî vêyekê ku ji agahiyên ji herêmê têne bi destxistin jî dide xuya kirin ku hêrseke zêde ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiye heye di roja sêmîn de careke din çalekî pêk hatin hem wextê vêyekê şifê rejima Tirkiye Erdogan careke din mîna ku li nava Tirkiye li dijî xwepêşandêran zextan dike ragand ku li nava Sûriye jî wan bi komên xwe yên çetere tişta pêwîst ji bo xwepêşandêran kiriye ango zexta pêwîst ya li ser van xwepêşandêran kiriye lê ya tê xuya kirin alozî wê di demeke kin de bidawî nebe. Tevîgefan ji hîna xwepêşandanên li dijî artêşa Tirk dewam dikin. Ji ber qutbûna înternêtê agahî nayêne girtin. Tevî vê jî di dîmenê ku gihîştine navendameya nûçeyan rewşa li herêmê radixeber çavan. Ji ber vê heft kes hatin kuştin û zêdetirî 40 kes birîndar bûn. Li Efrînê xwepêşandêran cenazeyê kesên hatîn kuştin veşartin. Li Goristanê xwepêşandêran mîtîngek li dar xistin. Piştî wê xwepêşandêran meşek bi motorsîklêt û erebeyan di nava kolanên bajêr de geriyan. Piştî merasîmê xwepêşandêrekî têkildarê rewşa li herêmê axivî wiha got. مواجهات حدثت بعد يعني تصريحات وزير الخارجية التركي فيما يخص التطبيع مع النظام. گشتدانên Kuvê li herêmê derketin ji ber vegerandina têkiliya dewleta Tirk bi hikûmeta Şamê re û kiryarên nejatperestiyên li hundirê Tirkiye li dijî Sûriyan derketin. Xwepêşandêrekî din jî dide xuya kirin ku wê bazarên li ser wan têne kirin qebûl nekin. المواطنين السوريين في المحرر او في الشمال السوري المحرر همو هولدانên ku ji bo vegerandina li hikûmeta Şamê nayên qebûl kirin. Niha li van deveran yên herêmên dagirkirî çeteyan pêngavek dane destpêkirin. Şefê rejîma faşîst ya Tirkiye Recep Tayyip Erdogan doh di civînekî çapameniyê de carekî din xwest hêrsa gelê Sûriya li dijî artêş û çeteyên wî bi destûwerdanên dervere girê bide. Erdogan diyar kir ku artêşa Tirk û çeteyên wî li dijî gel ketine tevgerê. Dün de Suriye Milli Ordusu güçleri ve güvenlik kuvvetlerimiz Suriye'nin kuzeyindeki kışkırtmalara gerekli müdahalelerde bulundu. Çeteyan hemû kesên li dijî dewleta Tirk û bi taybet yên ku destê wan dixistina ala Tirkiyeyê niha digirin. Ev biryar bê sibehê ji aliyê serçeteyên komên çekdariyên Tirkiye kete meriyetê. Ev 8 salin artêşa Tirka dagirker li nava xaka Sûrî dagirkeriyê dike. Erdogan bê ku vê rastiye bîne ziman carekî din got. Çavê wan ne di xaka kesî de ye. Tekrar söylüyorum. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok. Bizim kimsenin egemenliğinde de gözümüz yok. Şefê rejîma faşîst ya Tirkiye li wê mukir hat ku wan li xaka Sûriya dagirkirî demografiya herêmîn neguhartiye. Suriye'nin kuzeyinde yerleşim yerlerine 670 bin kişi geri döndü. Katar'ın da desteğiyle hayata geçirdiğimiz konut projeleri tamamlandığında bu sayıya inşallah 1 milyon kişi daha eklenecek.